Gelek ji hotêl û motêlên li parêzgeha Duhokê bi bihayekî gelek erzan bi rengekî ku ji 5000 re dest pê diketin, textên jûrên nivistinê didin ev geştyarên ku seredana parêzgeha Duhokê dikin. Em bizanîn çi wekî ye ku ev bihayê erzan bikevîte ser jûrên wan û hem dîsan egerên vê çendê çi ne? Bawer bike nisbet sehrê, sehr hindî dibêjî dibê serûben. Yani em şerm keyin bêjî jî. Wek daîra me ya siyahî ya geşt û gozarê, wek komala me jî harîkar nînin li gel me ku biçekê sehr bilind bin. Û tiştê me hemiyê giran e. Gaz giran e, kehreba am nîne, zarîbet giran in. Em hez ker hikme jî çavekî dîs egete me. Eke vî rengî bî bar bike beref nemane. Mala xelkek bawer neket. Şinî sehrî dibûne 10,000 û 11,000 piştî vê talebê. Bar bike berî 10 roj 15 roj ra findeq eşêm te destnîşan ken. Hefta 7000, 6000, gele ca 5000, gele ca pas hema gotire dabe 400,000 a 500,000. Em bijme te em xisaretî. Em ser bi ser jî naderkevin. Bes em mecbûrî em bijme gele amil û muamilê te. Em ji mijîlê me xwe vê vekirî çi şolê dî menînin. Em yanî kesir derkevîn de ca ser bi ser jî naderkevîn. Daxwaziya me ji daîra me ya siyaheta me, rêveberiya me ya geşt û gozarî ew jî bi çavekî bê seh ket me miraca me biket, mitawet me biket, mitabaa se'ra biket. Ne gelek dîr jî mesela dewletê ji derve wek Erbîlê û Silêmaniyê mitabaeyek gel me se'ra bidanin. Û hikme jî çavekî dî bere xwe bide te ma kertê geşt û gozarî am ne bes hotêl. Yanî bawer bike otêl, mat'am Tu jî kurê bajêr yanî çi bi erdê tu bi çê metam xir girtîne, nefer nîne, çê vekir heyvekê girt û rêkê bi me xweş ken nisbet sayterata tesehalê li gel xelkekî biken. Bila îcraatê xwe kamil wergin çi mişkîne em jî gel wayne. Û zarî bi me jî kêm ken, kehrema me baş ken. Kerdê geşt û guzarê nûke da bijîn xirabtirîn rewş da derbas bît. Bûye egerê wê yekê bingehê ve hewandinê wekû hotêl û motêl her textekî 5 heta 8 dolara bidin ev grûpê geştyarî ew jî ji encamê nebûna karî û egerê serekî jî hebûna êkiş wan hebûna villa û xaniyê guzarî li dervey sinorê parêzgeha Duhokê dibît hindek cara xizmeta wî ji çarstêriyekê baştir bîtin. Xala duwê ku nebûna tiştê nî yan jî lawaziya dîtina tiştê nî bû xizmetguzarî bijîn xweşguzeraniya geştyarî bi xwe. Xala sê bijîn egerê kêmiya hatina geştyara li parêzgeha Duhokê bijîn rîdana perexê kartêkirina xwe hebûye. Xala dî bijîn nebûna rêkxistineka baş, hemahengiyeka baş biya vê baştirkirina kertê geşt û guzarê li parêzgeha Duhokê. Xala dî ya ku here giring ew e ku bijîn heta rûke bihayê guzarî li parêzgeha Duhokê di bingehê guzarî de digiranin ku wekû pêwîst geştyar zîbzî neşêt bihête parêzgeha Duhokê. Xala dî nebûna ya kontakteka baş gel kompanî û birîkarê guzarî ji dervey sinorê parêzgeha Duhokê ser mîkanizma înana geştyara bo parêzgeha Duhokê ji ber hindê geşt û guzar ev rûket vê rewşê de derbas dibîtin. Paşeroj eger vê rewşê de berdewamî pê bihête dan gelek bingehê guzarî ku ev rûke zêdetir 900 bingehê guzarî li parêzgeha Duhokê ne. Dîtina min dê gelek xudanê va bingehê guzarî tûşî xisaretiyeka mezin bin dê bîte egerê wê yekê ku vî karê geştyarî bihêrin û geştyar bi xwe jî ji encamê van xalê berî rûke me gotîn dê êdî me dayê xwe yan jî dê cihê xwe arastê xwe yê geştyarî guherît û berev parêzgeheka dî yan jî devereka dî ya guzarî çîtin da ku demê xweş û yê geştyarî tê de biborînîtin. Helbete ev e kartêkirinê li jêrxanaya aborî ya parêzgeha Duhokê ya geştyarî dibîtin û Tu zanî adeten xelkê me geştyarên tên seredana me den ev xwe yanî mistawa dexlê wan niye kêm e. Fa eva ke ku 5000 û 10,000 ev heqet ev ne bo rêveberiya giştî gozara zivirt ev tabiî wan e. Lazim ev tiştî qebûl nekin eleqel bîsta û ser rabit yanî lazim şeva findaqê bîsta û ser rabit ema hev tişta tê teqebûl kirin ney durist e. Taban wekar em bizanî kîjan findaq û hotêlên şik yanî îcra jê êne wergirtin. Çengû ne hema kesekî bêt yanî şevê 5000 bit nîne li dinya xwedê xerê tu biçî bigerî hotêlekê tu şevê 5000 yan 10,000 an heta 15,000 şik. Lazim 15 wê vebin 17 bin 18 bin heta bîsta bîst û pênca yanî tiştekî meqbûl e bes. Ev bi xwedê kartekirinekê serwan findeqa wa ket û mefrûda ew ser xwe qebûl nekin yanî. Tu zanî bi tekîd yanî taban Remezan ser me dihat tu zanî Remezanê rêja geştyara gelek kêm bit. Li pê Remezanê yekser ezmûnê zankoya hatin û medarisa hatin û fekî dê kêm bit bes noke na ji nove dê zêdetir bit û vêt ew hesaba xwe bikin evan sihra lazim sihret xwe bilind kin eleqel bo xizmeta welatê xwe bo xizmeta wan eleqel da ew berdewam bin heker ew ribhî nekin ew berdewam nabin fe heqîqeten ev babete tabî zivirt bo wan û û lijnên me şik dê berdewam bi ser dana van ciya kin yan em tiştekî wisa bibînîn em qebûl jî nakeyn yanî em ma ka rêja geştyaran nêt ye kêm bêt û tu van sihra qebûl bike yanî Nabe te ma tu çû mefayê jê wernagirî wela xelkekî dî ji mefayê jê wergir bileks tu zererê digehînî aborê xweş. Yanî zanî me hindek pêzanî nêtên ku hindek wê teyên xanî wê teyên û îcar diken û ew diken û heqîqeten me pêzanînê durist serin bes bi me hatîn ku tiştekî wisa wê hey. Bi rastî her ciyek bête îcarkirin û û bi dena geştiyara em qebûl nakin vî tiştî yanî divêt ew bêt eleqel îcazeke bi xwe çêket çî îcazeke resmî lazim bête çêket çengu hikûmet şik yanî vêt Mefayî jê wergirt yanî hem weha welatî mefayî jê wergirt, hem hikûmet çik mefayî bi xwe jê wergirt û hem xwedanê cihê wî geştyarî jî mefayî jê wergirt. Yanî ilmiyen heke yek yek kesî mefa bit ev tişte çênabe.